Hemû kêm xêr hatina we dikin. Ez navê min Naîf Şelal Îso ye, xelkê Sinûnê me. Xwedê me ev meştel me ji mêj de hebû û me dîsa bacareke dî jî min ser peyv tîne dîsanê me meştel me yanî bîje me îade kir me dîsanê şitl û ew anîn û me dest pê kiriya em geleka ji xwe re çînin û elhemdulillah xelkê minteqê jî bi rastî tiştê xerîb jî em tîne minteqê gelek tiştî xerîb em tîne minteqa me jî. Heker li minteqa me de necaheta xwe jî bînê û heke ez bîjim yanî fîda a xelkê me jî jî hebê em wan dara tînin li minteqa xwe de çînin ka çi dar li minteqê de tê û ka çi nayê. Ji ber hin ji ber vêkê jî em em darê dikin bîne minteqa xwe bi rastî me vê ew dar yanî necahetê bînê. Ne em bînin yan salekê yan Havînê yan zivistanê zanin Şingal germ û serma gelek heye. Havînê gelek germ e û zivistanê sar e. Hinek dar heyne miqawema germê dikin, hinek dar heyne miqawema cemedê dikin. Cem dara wan dara tînin heke miqawema her du ciha bikin fî sebîl întacekî jî derêxê û bahdî wêkê darê şewar'a wan jî weke sebah bah, robînya, Darçinar, em van dara jî sinobera, em van dara jî tînin. Heke şari'a jî spehî bikin, xeyrî heke îstîfadake jî bikin. Her îstîfade ye, çi dara kes bê her îstîfade ye. Bijewkaka zam çi ciyekî wan hemû ke kesk bê bi rastî bîhna mirov bî derê dikeve yanî gelekê xweş e. Û heke ekîd heke zilam berekî jî jî bike yanî berê wî jî zilam yan bixwe yan bifiroşê jî dîm her îstîfade ye. Û em niha vê gavê me gelek şitil me anîne jî em çînin li malê jî. Em hindek şitla ji Kurdistanê tînin, hindek şitla min Sûriya tînin, hindek şitla min ji Îranê tînin, hindek şitli ji ba me heyne. Û ekter şî vija niha me dest pê kiriye heke şitla min ji ba xwe yanî qelema û çê bizir yanî heba bizir em biçînin û em biteemînin û em vê întacî ji xelkê xwe re derêxin. Bi rastî vê gavê niha em hineş hinek darê ji me re tên bi rastî em bijîn mistewrid in ser me jî giran deridikeve yanî ser me biha ye. Hinek jî bijme te sebah bah darê dîtir fisteqa helebî sêv xox evê di îranî bijîm yanî gelek tişt ji me re tê Ekîd e tê ser me jî giran bê û xelkê me jî nikarê wan bikire. Yan hinek dar in xwedê wekîl e. Yan hinek dar 25 hezar dinarî ne, 20 hezar dînarî ne. Em vêca min li vê derê çê dikin me anîne û em me em dixwazin yanî em xelkê me îstîfadekê lê bike. Xaseten felahên me wextê darê ji nêvkê çînê Ew karin darê di wan li ber heyne, ew jî weke xelkekî tirê ji xwe re biteemînê û hem ji minteqa xwe derêxin. Niha vê gavê ez çim qelema ji xwe re tînim, qelemê di hinara ev hezara em tînin ji xwe re çînin. Ev niha ez hêjîra şingalis tînim li malê çînim. Xoxa, zerdela, van tişta hemûka niha em haliyê li me dest pê kiriye em ji xwe re li mal diwefirîn û em li malê dikine minteqa xwe de. Em me navê em Ema dîm em çi niş bijin em mistewrid em ji mihafidê dîtirê wan bînin. Ba her em mihtacî mihafidê dîtirin her hinek dar heyne em mihtac in ke bînin. Bes me divê em hineka li vê derê ji xwe re çê bikin. Yanî em ji xwe re mistewridekî xwe min ji vê derê derêxin. Întacekî xwe min ji vir derêxin çi ji dar e û çi ji berê dar e. Minteqa me hemû axa wê gelekê qenc e. Bes av hebê avê bidinê tê minteqa me ameten yanî axa wê gelekê qenc e. Ma eda hinek gund rexa me ne gundê bila êd ereba ne dikevne êd hidûdî ne axa wan yanî ava wan axa wan milûhetî de heye. Ew zeytûn, hinar, bijim difla tiştê dîtir yanî hemdiyat û ew kêm li wir de tên. Yanî bes evê minteqên me xaseten nêzîkî çawan bin Axa wana qence dar hemû tên bi rastî. Bes bijin guhdanek jî re divê xelas. Yanî du sê sala du sala heke guhê guhê xwe lî kirin piştî hingê yanî weke berê guhdan jî re nabê. Yanî bije salê qalekê tu bizan ber bikolê tu av bidê tên yanî biçek ziblî bidê tê yan tiştî wisanê. Bes beynema ka nisba heke necahetê heke biçînin Xwedê el Şingal de idara çînin. Ne naçîn bes nisbeta heke necahetê ew bînin dare kes kel bala piştî hingê serê xwe lî naêşîne bi rastî hişk dibin. Ev ba miletê me jî yanî me dixwazin yanî miletê me wextê heke dest bî kir û dar çandin ihtimamê pî bike belkî necaheta xwe dertêxê. Taba wî tune neçe perê xwe jî kiriye yanî bi diravê xwe jî kiriye. Guhê xwe lî nakin. Ya bijin av nîne ya wisanê. Na bileks av heye. Xwedê zilam karê wextê dest û çavêt xwe şoştin ya avek zilama vexwar zîdey zilama me. Zilam karibê berde ber wê darikê. Yan heke şitlek bê yanî çi şitil bê binê çi bê. Yanî em ava kêm e ne yanî na zaf e li Şingal de. Bes dar naşehitê ji bê avî. Her malek bê her ava wî heye. Her têra sê dara dike du dara dike. Heke me her malekê darek çand ber ber derê hewşa xwe ji xwe ber şara hemû jî dar bûbana. Lê Xwedê em hinek dar ez remlê û axê û ne gelek zibil ez nêv yek dim. Bi rastî ez şitla pî diçînim. Ez wisa nê întacê wan dertêxim ba min niha çi min lî nêrin jî ka cemaet wî niha şitla ew dike yanî çînê dikir kîsa jî de. Vica min nisbaheke dara wextê zilama sitlê derêxist yan ji naylon derêxist Hinek cemaetên me zibil dikine bin de ew xwedê nisba yanî bîjim yanî nisba zibil çi gelek bê kurm lî dide 100% nexweşiyê lî çê dibî. Heke wextêke li axê de çandin piştî hingêke zibil li ser danîn ihtiyadiyeke av danî bîje ava zibil çe ber xem nîne yanî gelekê baş e. Û hinek wê korê tijî av kin û darê nû çînin. Na, wextê te kora xwe xelas kir bes bila teqrîben 10 santîm 20 santîm bila axa bikir el bin de bê, axa nerm bê û tu şitla xwe ser deyna û ser de av bide. Yanî piştî ke te çand nû av bide ev terîqe ji hemû terîqa necaheta wê bitir tê. Xwedê me gelek darid me dijin berî nuha me bizmar pîdet kutan hineka berid girtû hineka û quwet hedîdiya we dijine kêm e bes vê gavê nuha Semat Cidrî wew derketîne yanî gelek newê dermana heyne zilam lîb de ew dar tam bijin xwerkê yanî gelek dar heye yanî pî saxit bê derman hatîne derman çi ji dervey welat û çi ji welat û çi derman heyne nuha tiştek bijim weka bijim çi weka bijin pelê ê darê berwa û darê berwa ke bête hêran û çiqek zibil bê tu berdiya ber yanî ehsen semade ji hemû tiştî çêtir e. Beynema niha şitil tu çi zilam çand çê navê zilam kimyawî bidê tê. Ji ber hîje nazik e. Çi te kimyawî dayê tê bawar bikî 100% wê wê kujî. Hîja hindek kimyawê zehf dinê zehf dinê tê bilakis darê dikujî. Ew yanî bijim ke dara hîç a mezin bê gilazek gilazek kimyawî yanî gilazek kimyawa murekkeb besî wê darê bû. Dica hinek wê kîlwar berne berî wê hinek çin a şekirî înin cewê wî lêk dernakevê û ba me jî cew yanî bijim îsal par jî û îsal jî niha darê me feqihîn êd hilûka kulîlkê xwe dane der yanî kulîlkê wan feqihîn Cewê me Şingalê wisa ne. Bahek hat, yanî cemed hat, serma hat, ew kulîk dîsanê neşifandin, yan dîsanê şikest, çû bîje bi îhtîbar. Niha bûye germ, dîsanê weyne wî keskit bin, yanî dîsa wî nû gulêt xwe dine der. Ew xem nîne, yanî cew, yanî çendê cemidî bê û çendê germ bê, ew dar heke bi qewet bê, li axa xwe de bê, guh nadê tê. Bes derman, bi rastî gelek car heye derman, Tesîrê ser darê dike. Wextê nexweşek çêbû, dikarî çeqekî jî bikî yan pelekî jî bî biya ba van mektebê ziraî ew karin wê ilacê bidine te. Ne ji ba xwe ilacekê lî bide, kêr çê nabê. Hinek yan hinek bi tayî tê diçon. Hinek wê bijin nizanim min ê bi çi şon. Na. Heke tu çûyî semat wereqî heye û te got çi derman heye mektebê ziraî wan ew ê tefsîra de te û ew ê bijîye te vî dermanî lî bide û Elaca wê ew ê de te. Ê daxilî mala de bin. Ew wextê bes cemed hebê çê nabê yanî ew dare ji derve bê. Û wextê ke bijin cewê wê tebîî jî bê ew dixwazê madeke hedîdî vê dermana ji sibû du cara yanî ji sibû du cara avê bidê tê yanî ne gelekê ave wî bidê tê û quwet hedîdî ya wî yanî ew neba nebta mezin a mezin a tasa wê ciyê wî kiçik a. Ew madda ke ji yê kêşayî wê nebtêş wê axê kêşayî madde li wê axê de kêm bûye ew dar vica neşifê û ew dibê. Ew vica derman heye tê yanî qetra zilamê ber ser wê axê datînî. Ez xwe ber vêca nimwê wê dîsanê nû çê dibê. Manî hingî dar kêşa bîjin bîje çê weke tu bîjî mada wê axê û wê pitmosî wan nemaya. Ji ber ji ber vê yekê vêca lazim e derman bidine ber axa wê jî. Yanî derman her ji wê darê jî re dibê. Heta li ê malê de. Niha vê gavê rast bîjin çaxê teqlîma darê ye. Ew ê berê xwe de dara xwe ka kî Bijin çeqê wê ney baş bê û karê bibirê. Hem îstîfade jî bike ji xwe re biçînê jî. Û vî wextî. Niha çaxê ê darê û kolanê ye. Darê bikolê weke çawa ber temata wan xepar bike wisa nê bikolê. Vê gavê hinek zibilî yanî ne gelek e bîjim teqrîben kîlwek pitmos yan zibil piçek yanî dara xwe girtî bê gilazek kimyawî mirekeb bi ser bi ser bike her roj her roj av bide heta 15 roj ditirê ma teqrîben her du roja a sê avê bidê tê av jî ra qenca. Xaseten bil Zivistanê wextê cemed bê av ji darê re qenc e. Rast e pelê di wê naşixulin bes darê di wê dişixulê û rêyê wê di bin de dişixulin. Vêca niha bûa bihar ew dar wê bi qewet bê yanî wê şixulê. Ma birayê xwe Ezîz ev qelema hêjîra çayê Şingalê ye. Heva bijî min te 20 santîmî em birin. Awsanê heva teqrîben nîzîka 10,000 qelem ye ev. Ez ê niha bêja çim van hemûka çînim saleke dî re yan du salê dîtir re. Her teqrîben bîja bila mofkek el ser erdê bî, mofkek el ser erdê bî, bila sê mofik bikevna ev bin erdê de. Ji ber heke rêyê wê gelekê xwe berda. Û taban tiştekî dîtir jî heye wextê kes lama birî ser bila neyê rast bê lazim e xwar bê serê wî. Serê wî hewsanê maîl bê ji ber mered û nexweşî û tişt û ew li ser nesekinin. Yan wextê em wisanê bê ev mofik wê çavik de ev ê mezin bêt ji bin erdê nayê yan ev ê dîtir wê derkevêt. Wextê kiçik çi kesk bûn ve mofkê jî ke bila qeweta xwe bide vê mofkê îhtîmala mêterekê ça li salê de. Şitla şitil. Li çi şitil bêt? Heke gelek şitil dane de ber re hatin. Dikarî şitlekê pîve bihêlî yan di şitla ne zîdetir. Yanî ne bila bine çar û pênc û dar ham rabêt. Yanî bila ser tayekê rabê yan ser di taya bes e. Ev hemû şitlin me anîne ji çayê Şingalê doh ser deştê me ev anîne û hindek me anîne ji gêrê jî me anîne gêra qîraniya. Gavê ev şitil me anîne şitla mezin e teban. Di mêtere û çend hemûka mitaam in û cemaet jî teban wî ji xwe re axê û zibil têkiliya ku do dikin. Piştî heke xelas kirîn jî ez dijim ev Ev dermane her sîsiyekê em berdine lêterekî. Pîzim nim wê wen yanî em berdine ber rêyê di wan. Fî sebîl hişk nebin jî yanî qewetê bidinê tê yanî 100% necaheta xwe jî bînê. Çend hemû kin mitaem in yanî dara em bijinê tê mitaem dara mitaem yanî dara mitaem salê de digirê. Salê de berê xwe digirê. Ne weke keş nêvkê bêt yanî ew şitil du sal in. Şitla mitaem du sal in. Îsal heke me çandî yanî vî wextî meha pênc, meha çar, pênc hemû berê xwe jî girê bes îhtîmal ne berekî gelekî yanî zaf bavî jî bes sala dê wê berê xwe kamil wê de. Her bila ev axa minteqa me ye em bijim ev ax min ji rexa ça aniye qelabek axa û zibila wî têkiliyek dikin û van şitla dikine kîsa de û nimwê wê jî em beridine berê û yanî ya ka zibil min nekire nêv de remlê zidkime nêv de. Hinek dar heyne ji ber zibil yanî yan rebil û ax yan her sêka em têkiliya ku do dikin û em nû darê xwe pî çînin dara mezin. Ev ax rastî ev niha ev ax ew sanê bes axa a sohr a serdeştê na mihtacî tiştekî ji van hemû ke axa serdeştê axeke sohr e binê me çi tî de çend 100% yanî tê. Hedîda wê, qeweta wê weke vê yanî em bîjin qaşkî nabê. Ew ax dîm yanî çend baran lî bikevê her hemû ça erdê. Axa Serdeştê axeke pîroz a, axeke sohr e derece yek e bi rastî. Bes îsal bi dest min neket. Mecalê min çênebû û şitlên min hatin. Min min baş ir mecbûr min qilabekê ji vê derê bînim û ez zibil têkil bikim û ez şitlê xwe pî biçînim. Teqrîben em heft kes in. Em heft kes teqrîben mistemir em li vî meştelî de dişixulin. Di do dî mil ba meştel li wê derê ew difiroşin û teqrîben em pênc em li vê derê em kar dikin. Yanî em dişixulin li vê derê em şitla hadir dikin û cehizîn û kamil dikin. Çi ji beyta û çi ji erdê ek em radikin em dibina eser şarê em meştelê xwe min li wê derê difiroşin. Taban kêrî xaric jî tê û kêrî daxil jî tê. Heyvekê panzdeh roja, 20 roja, 25 roja zam carekê av bide. Bes e mihtacî çi ye wextê ke na li erdê de bê ke taske heke li erdê de bê ne mihtacî tiştekî ye bes heke li bijî me te li taskê xwe de bin. Em mihtacekî dermanekî heke zam bidê tê kêm yanî du qetra sê qetra zam bidê tê. Me de niha ava va qetra heye niha av hema ava nebata ye wa sebarat heye wa esamûsa ye yanî ya gelek nebata ye ê daxilî dil ya daxilî mala. Isbûî yanî teqrîben deh roja du qetra her her isbûekî deh roja du qetra zilam berde ber yanî kel distke yanî tasê di kiçik de bin. Yanî qewet hedîdê ya wî em bîjê tê nimwê wî lî zîde dike. Nebat hişk nabê û nexweşiyeke wê nebatê nîne. Beynema heke nuha zame kira ew wir de yan gelek av zama daye tê tehefin wa here reya çê bibê wê hişk bê wê bijin ela nebata me miriye. Ew jî bijin teqrîben yanî malûmat hemû nuha serê youtube hemû derketîne. Me jî malûmat me ji youtube birîne bi rastî ev tişt me Ji me xwedan nekiribûn û me bes ev teqrîben sê çar sala me nû be dest pî kiriye hinek malûmatên me li ser heyne. Bes alemê li ser youtube û wan dijim sedê sala malûmat li ser van heyne û wî niha rayê xelkê dikin li ser youtube yanî însan heke yanî mirovê heçêke yanî ji cemaetên me ye kirî karê malûmata ji xwe re ji youtube derêxê û îhtimamê bi nebatatê xwe bike. Ne bi xwedê muhtacî dewa bes ne dewê qewî yanî bijîn ne muhtacî roja a mubaşir a. Roja mubaşir bi rastî te'dê dike bi tiştê wisanê. Zivistanê tirê zilam bike ev mal de wekû dî ke li bin tarime de bê li ber sîhê bê ji hundir çêtir e yanî ji mal çêtir e. Û çileyê havînê jî car heye bayê em bijîn bayê xerbî bayê şewbî bayê germ tê ew ba jî dîsanê te'dê dike. Van her du bijîn van bijîn em bijîn çileyê havînê çileyê zivistanê. Bes li sermayê û germayê bi tinê yanî ev keçik e ez dam karê derbasî mal bike yan derêxê ji derve cekî heke bi yanî ne bayê serma lî bide û ne yê germ lî bide ev bija ew hemû bija bi ser yek ve ew bija heyvek e yanî heyvek ez dam îhtimamê pê bike wekû dî li bin tarime de bên tişt tiştek bîne. Berî hemûka bilaş Ji nefsa me bê û dora vêca ji nefsa miletê me Şingal hemû kê bê. Ka kî kes li Şingalê de bê em dixwazin dara wan biçînin. Ne ji ber kê ku meştelek me heye na bilekis ya ba wela werin ê ke îmkaniya wî nebê zê dara jî dimê tê tune bes îkon kêr bê. Em dixwazin Şingala me kesk bibê û bi rê ve çe spehî bibê menderekî ciwan bê heta bîhna oksijîn bila bixeyirê yanî Şingal de xwedê Ev Şingal heke we çû yanî niha berû başiyê çi bi rastî alem îhtimamê bi dara wan dike bes me vêd hîç bitir hîç bitir bila Şingal jî weke bijim weke bijime kê weke gelek mihafizê dîtirê weke gelek nahiyê dîtirê kesk û spehî bibê bîhna zilama derkeve yanî mirovek derkeve ji mala xwe biçe li bin darekê de rûnî hiçê firavîna xwe bixwe çe siyaheta xwe bike çê bije çe çayekê bin de vexwe. Ekîd ji ber rojê û ji ber sermayê çêtir e. Yanî daxwaza me ji miletê me re, ji xelkê me Şingalê re bilaxes wextê dareke ji xwe re anîn yan munezimeyek bên yan kî cihek bê darek danê tê îhtimamê bi wê darê bike û ew dar na mihtacî ke ez bîjim Xwedê ava me nîne ez ê çilo darekê çînim. Ew hero hero kete lêterek dayê tê. Kitek malî ne heke rojê 20 sîh lêter av xera nake bi tirne boş belaş e ça heke rojê lêterek da wê darê bes e yanî heroj heroj lêterekê ji ava xwe yanî bide wî ava ke bi tirne ça wê di dare li hewşa wî de înê yan li ber derê hewşa wî înê yan li mala wî de înê yan li bin tarima wî de li xurfê di wî de lêterek av besî darê di wî ya û bi xêrhatina we dikin dîsanê û ser sera û ser çava hatin.